Roj li pey rojê şervanên encumena leşkeriya min bicê pêşva diçin û kolan bi kolan ji çekdarên Daişê rizgar dikin. Xeleka dorpêçê ya li ser çekdaran bicûk dibe û wekû tê ragihandin ji fermandarên encumena leşkeriya min bicê ku şervanên wan ber bi serkeftinê va diçin. Encamên van rojên dawî ji şerê li min bicê diqewime ew bû: rizgarkirina taxa El Hezawna û taxa El Kerame yên di başûrî bajêr de ne. Her wiha li alî Rojavayê bajêr şervanan qada sebe behra derbas kirin û nexweşxaneya niştîmanî xistin bin kontrola xwe. Aniha şer di hindirê bajêr de ye. Wek her kes dizane na şer derdûrê mezala ye. Şer derdûrê ciyê mirûr e. Ciyê mirûr ê bargehê çeta. Na heval û derê pêş de çûne. Li pîşa şeriya hêza me pêş de çûye. Na şer bi dijwarî wir dewam dike û pêş de çûndin dewam dike. Li ser vê asasê em ê vî bajarî rizgar kin. Çicî dibe mila bibe, temenê wê çicî dibe mila bibe, hemlê Şehîd Ebûlêle em ê niha xilas kin. Operasyona rizgarkirina bajarê min bicê dibin sîwana balafirên cengê yên koalîsyona navnetewî ya li dijî Daişê dibin serkîşiya Amerîka de dimeşe û pêş dikeve. Tê zanîn ku di pevçûnên dijwar de roleke sereke ya balafirên cengê heye ku barîgehên çekdarên Daişê bi topbarana balafiran tê wêran kirin û emirên Daişê tê de têne kuştin. Çekdarên Daişê tev li hev dibin dema balafir dikevin dewrê. Wekû şervan jî tînin ziman ku di demê operasyon dest pê dike ger balafir rola xwe bilîze şervan bi awakî hêsane pêşva diçin. Olîkorî tarê cîna hê tunelê binar dane û dibe mozî binar de xandeqin. Havar çi xwasa êrişa ser dikin. Yani şikênandin tune ye ama tare lê dê derdûrê xwe jî moyîn kirine. Ew moyînana tenê bitaqê ji derbê tayarê tenê bitaqê dîsa havar xwe digîne ser dîstî noqta noqta yanî min dîstane. Ta niha 45 roj ser operasyona rizgarkirina min bicê re derbas bûn. Di van 45 roja da gundewarên min bicê bi temamî hatin rizgarkirin û şer êdî ket nav kolanên min bicê. Lê ne diyar e kengî dê operasyon bi dawî bibe. û ta çêkirina vê raporê pevçûn bi dijwarî li her çar aliyên min bicê dewam dikin. Em nal hindirî aşê min bicê ne wekî xuya dike ziyaneke mezin gihîştiya êş ji ber rokêtin firokên cengê yên koalîsyona navnetewî niha şer ketiye nav kolanê bajarê min bicê ji her çar milan va bi dijwarî şer di nav kolana da dewam dike. Mahmud Balî, Dengê Amerîka, min biç.